تماشاوان برز نهاجی یکسر از برای خوب بدن باجار آمده یه باکوری کردستان لجم نویسکار ابراهیم کوچلو ما مستعد دم باش به سپاس جبو آمده بونا تا پیده براواندن روزنامه‌وانان ل روزنامه‌های کردستان چه پیامه که چه نامه که دیگینه دم باش سرکفتن و تخازم نه PKK تخازه که یک ایدئولوژیک هبه اوجی ایدئولوژیا پک دیوی که حکمرانیا PKK هبه و حکمرانیا چاپمنیا وان هبه گلک وکریه که PKK دروایی PKK نها چاپمنیا که کردی چه بویه انتظان روز بهوری جی دم بهوری داجی ایریشی Kürdistan بیشتر televizyona Kürdistan بیشتر رودا بکربون. بله. جوری وان هاتبون گرتن. و تکاری بیچه که پیام نروان işkence دیتی بون. fakat nahaj bo ve jbo PKK PYD çapamaniya ve televizyona ve xatartır. Ev tebejine ki Rudav Kürdistan 24 harçı kazanına düzgün kabul tekine tebejine ki jbo mekhere Le tebejine rasta rast ava çapamaniya Rojava Kurdistan enine. Le akni televizyona ve rasta rast beşekci Rojava Kurdistan eye. Düyemin mesela ve ku. Jibo ve jibo xatarti bine. Loma erişti ki. Mesela düyemin jave ku. PKK bu ku tişte pır xarab gel hemberi gel. لهمبری پارتی روزاوا کردستان لهمبری کردپرور لهمبری گل کردستان حتی لهمبری کردستان bu خرابیت که لهمبری هجایی کردستان خرابیت که آلا کردستان ناسنا که توجه که روزاوا کردستان باکورا سوریه ادامه که آرکوش در وایوی بیرو رایاتینه سرزمه yani nerinin PKK Deşit etmeden lav kalka da dert keve hole ku nerine van şaşın. Yani halkı tibine kuş dervayı PKK nerine Kurdiyane, Kurdistaniyane, Kürtperveriyane. Başa Mustafa İbrahim em waku kanala Ark em çima tırsiyle ser PKK ve PYD çedekin hatta ku rojnamavan payamnerin metine armanç kırın. Hiç olmazsa tabii ki şıktı ne ve meselede. Mesele da o neye? On rastiyetinle serzimin. On şu kırınen PKK, PYD ne besl Rojava Kurdistan'ı. Hem beri devleta federaya Kurdistan'ı, hem beri Kurden Bakur, hem beri Kurden Rojava Kurdistan. Yani tavayı Kurdistan'ı o PKK erişti ki, erişkariyet ki o hatta tıkaribeci ki propaganda deravin manipülatif belat ke ark teveçit ke rastiyat veje yani manipülasyona van dertxe hole dere ve van dertxe hole dama ku dere ve van derke ve hole dübür fikre ku eğer av kaske derevin av kaske manipülasyon tike desalattar be xudi heze çek be hükümran bel beşeki parçeki Kurdistan'ı yani parçeki Rojava Kurdistan'ı elbette ki evçim ve erişker ve untizanla ki erişi hareket ki televizyon avet ki ne erişi Parti Demokratik Kurdistan ki erişi enekeset ki çünkü bu hacı siyaset eda ve ki da siyaset edacı enekese Parti Demokratik Kurdistan'ın Suriye bu hatar tibine lomacı armanş kırına arke hatta nan nekrına van hatta tıkarım becim ki pırbımız sürprizat. Yani mütegot ki naha peyamner evvel ürkar nakne. Yani peyamner evvel bir dizil ürkar tıkne. Bu PKK baya xateriye ka gelek mezine. Arke televizyona ve tizani rola ki pır glink tirize. Tınav kurda da rola ki glink tirize. Yani televizyona ve Ravşa PKK PYD xrabiye ki PKK Rojava Kurdistan'ı dike lhamu başa belat ki
Hemû beşê Kurdistanê wê demê tê digene rastiya Rojava Kurdistanê nas dikine. Kurdê Bakurê Kurdistanê rastiye nas dikine, Rojhilata Kurdistanê nas dikine. Çünkü di ser herkes de tiştekî wisa heye ku li wir wekî heye Kurdistaneke azad Belê. Meciyekî diktatorî be jî efendim PKK PYD li wir desthilatdar e em li hemberî wê piçek xwediyê toleransê binî. Ama tê dîtin ku li wir Kurdistaneke azad tune ye. Li wir tê dîtin ku PKK PYD li wir desthilatdar neye. Rejim desthilatdar e, İran desthilatdar e, bawekî Amerika desthilatdar e. PKK zaroka tirevînî. Dibêjine ki yaw PKK PYD madem ki Kurdistaneke azad tiparêze gelo çawa tikare zarokê Kurda birevîne? Çünkü tibêkan vê qebûl bikinî. Kurdistaneke azad da îro Devleta Federaya Kurdistanê ya jî beriya vê Partî Demokratîk Kurdistan Yekîtî Niştimanî Kurdistan tu jara fikiriye ku li Başûrê Kurdistanê zaroka birevîne? Mi gelek jara televizyona da bas kiriye. Mi gotiye ku wexta em li pêşmerge bûnî ez baş dizanim ez bi xwe şahîd bûme ku xortên ji üniversite hatine cem mamcelal qebûl nekiriye wek pêşmerge. Yani Mamosta İbrahim ji ber ku em revandina zarokan bin pêkirên PYD PKK em wekû ARK Azadiya Rojavayê Kurdistanê her wiha Rêbaz News wekû radyoya Rêbaz News malpera Rêbaz û malpera ARKê em bin pêkirên PYD rûswa dikin eşkere dikin lewma zêdetir em têne armançkirin ji xeynî xwe. Hiç şüktün neye? Kastamı jave. Bel. Yani li wir PKK dixwaze ku deru dora Kurdistanê bi tevayî hesinekî bikişîne. Hani bere hesine kabûya nabera Rojava Yekîtiya Sovyetê Rojavada Amerika û Yekîtiya Avrupa'da ya Avrupa'da PKK dixwaze her jî derdora hesinekî çêbike ku xirabiyek dike zaroka birevîne. İnsana direvîne ya jî kurtpervera hapis dike işkence dike tukujê. Yani eger areke nebe malpera ve nebe ajansa ve rebazê nebe eğer siyasetmedar Kurd, rewşenbîrê Kurd, analîstê siyasî ên Kurdan ji Ewropê ji hemû beşê din di televizyona ve de var mesela münaqeşa nekin. Dünya çawa bibihesîne heta dikarim bêjim ku on van helbesta xwe nêrîna tişîne Amerika ji vê aciz e. Yani çi aciz e? Dibêje ku ev kesek em jê alîkarî dikin xirabiyet gel Kurda. Amerika gorxa dibêjem Kurdara dixwazin başiyê bikin. Başa Avrupayî tibîzin evî tiştî. Loma wexta ku hûn var rastiyana derev mesela tiştê derev dikine. Dibêjine ku ene kese falan tişkir. Tu ne tiştekî wisa? Mesela dibêne hemberî ku xelqek xirabî kiriye. Ya jî Devleta Federaya Kurdistanê Serokê Kurdistanê Mesûd Barzanî Devleta Federaya Kurdistanê efendim tedaxulî Rojava Kurdistanê dike. Peki un diyar tikine ku müdahalek tedaxulek tu neye? Devleta Federaya Kurdistanê bes hatiye Kobanî xelas kiriye û piştî wê jî vegeriye çûye. Tu tedaxule wan tu neye? Ew dibêjine ku Serok Mesûd Barzanî û Partî Demokratîk Kurdistan destverdanê dike li Rojava. Ya jî li beşê din li Bakurê Kurdistanê. Îtima var rastiyana, var derawana. Demek hûn derxin hûn ê bibin armancê wan. Yek jî hûn bi xwe wekî çapemeniya Rojava Kurdistanê ne. Yani hûn ji dilê Kurdistanê ne. Hûn beşek ji Kurdistanê ne. PKK kî ku nêzîkî wan be ji wan be zêdetir xeterti be. Tıkat bika PKK en zêdetir hevalê xwe kuştiye. Yani endamên berpirsiyarê xwe endamê xwe kuştine. Derva jî Kurdperver kuştine. Yani li Bakurê Rojava Rojhilata Kurdistanê em bêjin li Başûra Kurdistanê ji rêxistinê din jî Kurdperver Serokê Kurdistana wekî pêşengên civakê kuştine. Lê di nav xwe de hin zêdetir kuştine. Abdullah Öcalan bayağı da dadgahê da îtiraf kiriye. Hevalek wanê ku ji wan qetiyanî ve tiştanê îtiraf dikine. Ji bo vê niha en zêdetir
از وی بالا و بکشیدیم تبه که تلویزیون آره که آژانس ربازه خباتکاره و پیامنره و نوچگویانه و گلک حساس بن او حتی تکارن ترور بکن همبری و evet nikarin hemberi tamam tikarin şiddet el hemberi payamnere Ruda ve Kürdistan TV pek binin ama nikarin vana jole rakım bu kızın ama evet tikarin ve terör bu kız jole jela bu çünkü Allah bu ko fikir tırse PKK düşmene fikre her fikir jibo ve hatere her fikre muhafazakar hatta işlere bebecim ama bu khas Stalinistin Dervayvan kasedin Stalinizme, sosyalizme bir parası avcı hatarı. Baklı Bakura Kürdistan'ı. PKK bes ne bu ya düşmene rehistine Bakura Kürdistan'ı. Ya bu ya düşmene rehistine çapi Türkacı. Tıkarım bejim ki sadan juvan insan kuştune. Bale. Jibo ve PKK problema ki insanati maf azadi. Başa, Mamusta İbrahim Davin Kürdistan'ı ne? Davin Pirsiyar, tu وەکو نویسکارێکی کورد خەڵکی باکووری کوردستانê tu ji rojnamevanên ku di zîndanên PYD de tu ji nûçegehanên ARK û Rêbaz Newsên ku di zîndanên PYD de ku meh li ser revandina wan re derbas dibin çarenivîsa wan nediyare tu ji wan re çi dibêjî? Peyama te çi ye? Ez vekirî dibêjim e. Divê ku peyamnere ARK rastiya lûr jî bidomînin. Di zîndanê de bidomînin divê ku em tevayî hemû beşê Kurdistanê rojnamevan, nivîskar, siyasetmedar bi taybetî jî Devleta Federeya Kurdistanê divê ku em ji peyamnerê xwe re xwedî derkevîn. Eger peyamnerê me ên ARK di zîndanê da bêne kuştin ew ji bo me tibe xeteriyeka gelek mezin. Divê ku em ji wan re xwedî derkevîn. Divê ku bi rast Kurdan Avrupa'ya bi tevayî ji peyamnerê me ên televizyona ARK ajansa Rebazê re xwedî derkevin. Ji Amerîka re tişta bêgotin, Rusya re bêgotin, ji rejîmê re bêgotin. Ji bona vêke tabii ki NKS divê divê meselede rolekî pir giring bilîze. Lewra intizanne ku çapemenî quvveta ka hêza Benjamin te kabul kirin ya ji Semîn Xurt te kabul kirin. Yani dervayî partiye siyasi hêza en Xurt düşmün en zêdetir ji kê tirse ji çapemenî tirse. Bale. Çünkü çapemenî ve deravan manipülasyon eder tıkı holê. Taybetî ji bo PKK çapemenî ki ji bo xwe monopolî çekiriye. Bale. Mamosta İbrahim gihişt. Gelek spas ji bo nivîskarê Kurd Mamosta İbrahim Koçlo ku ji Amedê mêvanên bo gelek spas ji bo